Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke ve bihamdike adede halqike ve rida'e nefsike ve zinete arşike ve midade kelimatik ve nusebbihuke bi cemi'i tesbihati enbiyaike ve evliyaike ve melaiketik ve bihi nesta'in. Selam, rehmet û bereketa Xwedayê Teala li ser we û li ser me hemiyan be temaşevanên hêja di bernameyeke nû de careke din win bi xêr û ser çava hatin bernameya Nûra Dilan ku di vê bernameyê de her wek bernameyên borî em guh didine Seydayê Bedîuzzeman û ji îzah û beyanatên wî bi hev re îstîfade dikin, hem ji bona dinya xwe jê îstîfade dikin û hem jî ji bona axireta xwe jê îstîfade dikin. Lewra em dizanin ku heqîqetên îmanê, heqîqetên ku heyatê didine dil û canê meriv, Ew heqîqet in ku heqîqetên îmanê ne, heqîqetên baweriyê ne. Ji ber vê yekê di van sohbeta de elhemdulillah em bi hev re jê îstîfade dikin, qelb û dilê xwe sax dikin, zindî dikin, heyatê didine qelb û dilê xwe û hem ji bona dunya xwe hem jî ji bona axireta xwe fêdê dibînin. Lewra di peyvên borî de jî çawa Seydayê Bedîuzzeman gotibû, di îmanê de, di îmanê de dendika Dara tûbaya cennetê heye û di kufrê de jî, di înkarê de jî dendika zeqûmê dara cehennemê heye. Ji ber vê yekê divê em bizanin ku ev heqîqet, ev heqîqetên îmanê digel axireta me ji bona dunya me jî ji me ra xelasî ne, ji me ra huzûr in, ji me ra dilşadî ne. Temaşevanên hêja di peyva borî de, di sohbeta borî de em li ser peyva pêncan sekinîn. Me bi hev re hinekî ji peyva pêncan xwend lê belê peyva pêncan neqediyabû. Xwedê bê erê di vê sohbeta xwe de em ê dîsa guh bidine peyva pêncem, peyva pêncan û em ê ji peyva pêncan bi hev re îstîfade bikin bi qederê ku ji bernameya din ji sohbeta borî maye em ê bi hev re guh bidinê înşeallah. Bismillahirrahmanirrahim Innallaha me'ellezîne tteqew wellezîne hum muhsînûn Peyva pêncan di bin siya vê ayeta kerîme de, di bin siya vê ayeta Quranê de ji bona me hatiye nivîsandin, hatiye îzah û beyankirin. Ev ayet ji sûretê Nehl ayeta 128 e ku Xwedayê Teala wiha kerem kiriye, Bi rastî Xweda digel yên teqwadar, Yên qencîkar û qencîxwaz e. Kî teqwadar be, kî ehlê teqwayê be û kî qencîkar û qencîxwaz be, yanî muhsin be, Xwedayê Teala digel wî ye. Xwedayê Teala pê re ye. Ê ku Xweda pê re be, êdî ji bona wî tu kêmasî tune ye temaşevanên hêja. Merivê ku Xweda pê re be, Jê re derd û xem tune ne, merivê ku Xweda pê re be, êdî jê re tu alîkarê din hewce nîne, lewra Xwedayê Teala ji bona hemî xwestek û hewceyên însan kafî ye. Ji ber ku Xweda Celle Celaluhu ji ber ku Allah Celle Celaluhu Xwedî û Xwedayê hemî kaînatê ye, dema Xweda digel meriv be, hemî kaînat digel meriv e. Dema Xweda bi meriv re be, hemî kaînat bi meriv re ye. Lê belê Xwedê bistirîne dema em ji dema em ji alîkariya Xwedê, dema em ji rehmeta Xwedê mehrûm bimînin, divê em bizanin ku hemî kaînat wê pişta xwe bide me, bi me re hevaliyê neke, bi me re alîkariyê neke, dema Em bê alîkarî, bê feyz û îkram û îhsan bimînin, divê em bizanin ku em ê zeîf bikevin, em bi vê zeafiyeta xwe jî bi tu awayî nekarin hewceyiyên xwe bibînin û ne jî karin heyateke bi huzûr li vê dinyayê bimeşînin û ne jî karin li dinya din, li axiretê, bigihêne cennetê, bigihêne huzûr û dilşadiya ebedî. Ji ber vê yekê em hêvîdar in ku Xwedayê Teala me û we temaşevanên hêja bêxe bin siya vê ayeta kerîme, Me bike ji wan kesên teqwadar, ji wan kesên qencîkar û qencîxwaz, da ku Xwedayê Teala her û her bi me re be. Seydayê Bedîuzzeman dibê heger tu bixwazî, heger tu bixwazî, bibînî bêkirina nimêjê û nekirina gunehên mezin çiqas heqîqî wezîfeyeke însanî ye û. û çiqas fitrî ye. Kirina nimêjê û nekirina gunehên mezin çiqas heqîqî wezîfeyeke însanî û çiqas fitrî ye, ji xuliqandina însan re netîceyeke munasib e, netîceya darê çi ye temaşevanên hêja, fêkî ye. Her wiha netîceya xuliqandina însan jî nimêjkirin e û dûrketina ji gunehên mezin e. Li vê hîkayeya temsîlî binêre guh bidê. Seyda wiha digot û di pey re ji me re hîkayetek, ji me re temsîlek, mîsalek neqil kiribû. Di vê hîkayetê de du heb nefer hebûn ku li eskeriyê bûn û wezîfa wan telîm û cîhad bû. Lê belê yek ji vana bi eqil bû, yek ji vana wezîfeperwer bû, ji wezîfa xwe hez dikir û yê din jî ecemî û nefisperwer bû. Evînê wezîfeperwer li telîm û cîhadê rîayet dikir, dizanibû ku raîyetê kîjan dewletê ye, kîjan hikûmetê ye, kîjan padşahî ye, dê ew hikûmet, ew padşah xwedîtiyê lê bike, hewceyiyên wî bibîne, wezîfa wî çi bi ser dikeve bi cîanîna wê ye, Ev kesê wezîfeperver ev kesê wezîfeperwer bi vêna dizanibû, lê belê ewînê din yê nefisperwer ew li pey teyînata xwe digeriya, li pey maîşeta xwe digeriya, li pey debara xwe digeriya, yanî wezîfa xwe î heqîqî ji bîr dikir, Diçû ji bona bidestxistina hinek menfeetan, ji bona bidestxistina hinek belkî hewceyiyên dinyayê li sûkê digeriya, parsekî dikir, karên din dikirin. Temsîleke wiha me xwendibû temaşevanên hêja. Piştî ev temsîl ji me re hatibû neqilkirin, Êdî Seydayê Bedîuzzeman berê xwe dabû nefsa xwe û em jî berê xwe didin nefsa xwe, dibê aha ey nefsa min î tembel, aha ey nefsa min î tiral, ey nefsa min î tembel, ew meydana herbê a bi pêl, me gotibû ew herdu nefer di meydaneke herbê de, di tabûrekê de wezîfedar bûn, aha ew meydana herbê a bi pêl, ev heyata dinyayê a bi heytehol e. Heyata dinyayê a bi heytehol, a bi xirecir, mîna mîna meydaneke herbê ye, mîna sehayeke herbê ye. Ew artêşa ku li tabûran hatiye teqsîmkirin cemîyeta beşeriyetê ye. Yanî beşeriyet, yanî însaniyet mîna artêşekê, mîna ordiyekê li tabûran hatiye teqsîmkirin. Divê em bi vî awayî vê heqîqetê bizanibin û ew tabûr jî her wek em dizanin hemî însan çiqas diçe diçe di daîreyeke biçûk de cih digire yanî em di meydaneke herbê de di hundirê artêşekê de ew artêşa ku hatiye teqsîmkirin qisimkirin bi bal tabûran ve di hundirê tabûrekên de ne ew tabûr jî cemaeta îslamiyetê a vê esrê ye. Ew her du nefer jî yek ê ku ferzên dînê xwe dizane û bi cî tîne û gunehên mezin terk dike, ew her du nefer jî yek ji wan a, ê ku ferzên dînê xwe dizane û bi cî tîne, ê ku ferzê dînê xwe dizane û bi cî tîne û gunehên mezin terk dike û ji bona dûrketina ji gunehan li hember nefs û şeytên mucadelê dike, muslumanê mutteqî ye. Neferek ji wan neferên ku li eskeriyê ye, di wê tabûrê de wezîfedar e, yek ji wan ev meriv e ku teqwadar e, ehlê teqwayê ye, merivekî misulman e. Yê din, fasiqê di xesaretê de ye ku di derenca îthamkirina Rezzaqê heqîqî de dikeve derdê debara xwe. Yê din fasiqê di xesaretê de ye. Yanî ew fasiqê di zirarê de ye, ew fasiqê di xusranê de ye ku di derenceyeke îthamkirina Rezzaqê heqîqî, yanî em dizanin ku Rezzaqê heqîqî Xwedayê Teala ye, Allah Celle Celaluhu ye, riziq li ser Xweda ye, Xwedayê Teala însan, Xwedayê Teala meriv, Xwedayê Teala ti ruhberî Ji bêrizqî nakuje, wî mehrûm nahêle li vê dinyayê, îlleh Xwedayê Teala hewceyiya wan dide wan, lê belê ew merivê fasiq di derenca îthamkirina wî rizaqê heqîqî de li pey debara xwe digere, li pey maîşeta xwe digere, yanî ewqas li pey digere ku adeta wî rezaqê heqîqî îtham dike. Yanî haşa tu rizqê min nade, tu tu min ji bîr dikî, Tu min îhmal dikî, ji ber vê yekê vaye ez bi xwe, ez bi destê xwe, ez bi quweta xwe li rizqê xwe digerim, bi vî awayî ev meriv Rezaqê heqîqî Xwedayê Teala îttîham dike, ferzan terk dike, ew ferzên ku Xwedayê Teala bi jê re kirine wezîfe, ku wezîfeya wî merivî heqîqî ew ferz bûn, bicîanîna wan ferza bû, lê belê ew meriv ji bona bidestxistina maîşeta xwe, ji bona debara xwe ferzan terk dike û di riya maîşetê de dikeve gunehên ku lê rast tê. Di riya maîşeta xwe de, di riya debara xwe de gunehên ku li wan rast tê jî, di wê riyê de dikeve wan guneha jî, bi vî awayî sînorên Xwedayê Teala jî sînorên Xwedayê Teala jî dicû temaşevanên hêja. Û ew te'lîm û te'lîmat jî di serî de nimêj îbadet e. Ew te'lîm û te'lîmatên ku ew eskerê di wê tabûrê de pê hatiye wezîfedarkirin, di serî de nimêj îbadet e. Bi rastî temaşevanên hêja ji bona merivekî ku fêm bike hîkmeta hatina dinyayê sebebê hatina dinyayê ji bona merivekî ev mîsala eskeriyê pir pir bi îbret e, pir pir ji bona însanekî bes e, kafî ye ji bo fêm bike bê wezîfa wî a heqîqî çi ye û bi çi awayî vê wezîfê divê bi cî bîne. Di sohbetên borî de hatibû ziman ku hatina însanî dinyayê mîna hatina eskeriyê ye, mirina însan, çûyîna însanî ji dinyayê jî mîna terxîsbûna ji eskeriyê ye, êdî wezîfa eskeriyê diqede, ew meriv lê dixe diçe mala xwe, Lê belê tevlî kirin û nekirinên xwe diçe, êdî dem dema hesabê ye, dem dema muhasebê ye, ewî merivî bê çiqas wezîfa xwe bi cî aniye û çiqas bi cî neaniye, îhmal kiriye, ew ê jê bê pirsîn. Û ew herb jî, ew herb jî ma melûm e me got meydaneke herbê heye, madem meydaneke herbê heye di wê meydanê de herbek jî heye. Ew herb çi ye? Ew herb jî mucadeleya li hember nefs û hewa, şeytanên insî û cinnî ye. Ew herb jî li hember herba li hember nefs û hewa a meriv û li hember şeytanên insî yanî şeytanên ji însanan û şeytanên ji cinna ye. Ji exlaqê rezîl û helaketa ebedî xelaskirina qelb û ruhê xwe ye. Ji exlaqên rezîl û helaketa ebedî xelaskirina qelb û ruhê xwe ye. Û ew her du wezîfe jî yek ji wan bi dana heyatê xwedîkirin e, ya din ji wî yê heyat dide û xwedî dike re îbadetkirin e, libergerîna wî ye, Tewekkul û îtîmada bi wî ye, yanî ew ê ku heyat daye û ew ê ku heyatê didomîne, ew ê ku xwedî û xweda ye, divê meriv jê re îbadetê bike, li ber wî bigere, tewekkul û îtîmada xwe jî bi wî bike, xwe bispêre wî xwedî û wî xwedayî. Lewra. Lewra hemî tişt temaşevanên hêja hemî tişt di destê wî de ye. Meriv ku bizanibe di dergehekî de hemî hewceyên meriv têne tedarikkirin, têne dîtin, bêşek meriv wê bi dilrehetî xwe bispêre wî deriyî, lewra wê bizanibe ku çi bixwaze ew derî Ew ê wan hewceyiyên wî, wan xwestekên wî li gor menfeeta wî bibîne. Divê em bi vê jî bizanin temaşevanên hêja, yanî pir xwestekên me hene, li gora me pir hewceyiyên me hene, lê belê di heqîqetê de bê çiqas ew xwestekên me di cî de ne û çiqas ew tiştên ku em ji xwe re hewce dibînin, çiqas heqîqeten bona me hewce ne an ne hewce ne, Divê em bi vê jî bizanin ku ew xwedî û xwedayê me ji me çêtir wê dizane. Her wek di cihekî din de di Rîsaleyên Nûr de derbas dibe, dibê çawa zarokek ji hekîmekî re bêje, Ey hekîm ka filan filan îlacan, dermanan bide min, ji min re binivîsîne. Dibê ew hekîm ji ber ku bi nexweşiya wî zarokî dizane, li gor xwestekê wî na, li gor hewceyiyê wî, li gor zanebûna xwe didiyê. Yanî carna xwestekne wî di cî de ne, wan xwesteka bi eslê wan dide wî, carna xwestekên wî hindik bin zêdetir didiyê, zêde bin kêmtir didiyê û carna jî hinek xwestekê wî ne di cî de ne, ji bona wî ne hewce ne, wan jî qe nadê, divê em bizanin ku. Ew Xwedî û Xwedayê me bi me baş dizane, lewra wî em dane û wî em çêkirine, bi vî awayî divê em ji Rebbê xwe bixwazin, em xwe bispêrine Rebbê xwe Xwediyê xwe, em li ber wî bigerin, li ber deriyê wî bigerin, lê belê divê em îtîmad û tewekkul bikin ku ew ji me çêtir bi me dizane, ew çi bide ser çava, ew çi nede dîsa ser çav û ser seran, divê her û her em şukur bikin, em hemd û sena ji wî Xaliqê kaînatê re, ji Rebbê xwe yî Cemîl, ji Rebbê xwe yî Kerîm, ji Rebbê xwe yî Rehîm re bikin temaşevanên hêja. Belê, kî ev heyata ronak ku mucîzeyeke senetê Samedaniyê ye, kî ev heyata ronak ku mucîzeyeke senetê Samedaniyê ye û xarîqayê hîkmetê Rebbaniyê ye dabe, çêkiribe, yê ku bi rizq vê heyatê xwedî dike û dide domkirin jî ew e. Ev heyat xarîqayê senetê Samedaniyê ye. Yanî mucîzeyeke senetê Samedaniyê ye. Xwedayê Teala wek hunermendekî bêmisil, wek hunermendekî sanetkarekî muezzem kaînat wek saneteke bêmisil çêkiriye, Xwedayê Teala kaînat wek saneteke bêmisil çêkiriye, ji ber vê yekê temaşevanên hêja yê ku ew çêkiribe bi wê baş dizane û bi vî awayî dide bi vî awayî dide domkirin wê heyatê. Ji wî pê ve ji wî pê ve ne tu kes e, divê em bi vê jî baş bizanin, lewra xwedî û xweda ew e yê her û her baş û bi yanî bi çi awayî divê dizane ew e, ji ber vê yekê divê em bizanin ku ji wî pê ve ne tu kes e. Qey tu delîl dixwazî? Qey tu ji bona vê maneyê delîl dixwazî? Heywana herî zeîf û debeng herî baş xwedî dibe. Dema meriv, temaşevanên hêja, dema meriv li kaînatê dinêre, meriv pir ayetan dibîne. Divê em bizanin ku Xwedayê Teala sê kitêb ji me re raxistine, sê kitêb ji me re îkram û îhsan kirine ji bona em wan bixweynin û em heqîqeta xwe, heqîqeta kaînatê, heqîqeta hebûnê fêm bikin. Kitêba ewil Qur'ana Ezîmuşşan e ku em elhemdulillah dixweynin û jê îstîfade dikin. Kitêba diduya Hezretî Muhammed eleyhîsselatu wesselam e, Hebîbê Xweda ye, nûra dilê mu'mina ye, Hezretî Muhammed eleyhîsselatu wesselam e, divê digel Qur'anê em Hezretî Muhammed eleyhîsselatu wesselam jî bixweynin, heyata wî wek rênîşanekê, wek rêbazekê bixweynin û di wê riyê de bimeşin. Kitêba Sisiya jî temaşevanên hêja, Kîtaba mezin a kaînatê ye. Yanî kaînat jî ji bona me kitêbek e. Çawa di Qur'ana Ezîmuşşan de ayet hene, delîl hene, çawa di heyata Resûlê Ekrem eleyhîsselatu weselam de ji bona me rê û rêbaz heye, ji bona me mîsal heye, ji bona me delîl hene, çawa Di van her duya de delîl hene bê em ê çawa bijîn, em ê çawa bifikirin, em ê çawa baweriyê bînin, her wiha temaşevanên hêja di kaînatê de jî ji bona kesên aqilmend, ji bona kesên bawermend ayet hene, delîl hene, divê em karibin kitaba kaînatê jî bixweynin da ku em heqîqeta hebûnê û Xwedayê xwe baş nas bikin, Baş fêm bikin û li gor wê hereket bikin temaşevanên hêja. Belê temaşevanên hêja di kitêba kaînatê de, di vê kitêba kaînatê a mezin de dema meriv dinêre te dî maneyek hat gotin li ser vê maneyê yanî go çi go xwedî û xwedayê vê kaînatê Allah Celle Celaluhu ye, ew bi hemî dizane û ew li gor hewceyiyên meriv dide meriv, ma qey tu delîl dixwaze, Heywana herî zeîf û debeng herî baş xwedî dibe, wek kurmên fêkiyan û masiyan. Temaşevanên hêja di kaînatê de di nav heywanatan de yên herî zeîf û yên herî debeng, yanî debeng bêeqil, ji eqil mehrûm, kîjan in? Kurmê fêkiyan e û masî ne. Lê belê em di kaînatê de dinêrin ew kurmê fêkiyan û ew masî belkî ji şêr û pilinga, ji gur û hirça rehettir xwedî dibin, rehettir heyata xwe derbas dikin. Mexlûqê herî aciz û nazik rizqê herî baş dixwe. Mexlûqê herî aciz û nazik rizqê herî baş dixwe wek zarokan û çêlîkan. Binêrin di kaînatê de Xwedayê Teala ev ayet li ber me raxistine ji bona em ders û îbretê jê bistînin, ji bona em bizanin ku riziq di destê Xwedê de ye, yê ku hewceyiyên meriv dibîne, meriv bi serê xwe nahêle Allah Celle Celaluhu ye, Xwedayê Teala ev ayet li ber me raxistine mîna zarokan û çêlîkan ku di nav mexlûqatan de, di nav hebûnên de herî aciz û zeîf û nazik in, lê belê rizqên herî baş ew dixwin. Belê ji bona fêmkirina ku wasîteya rizqê helal ne bi qewet û xwestinê ye. Heger em bixwazin fêm bikin bê wasîteya rizqê helal ne bi qewet û bi xwestinê ye, belkî bi ecz û zeîfbûnê ye, bes e ku meriv masiyan û roviyan, Ji bo em vê manê fêm bikin, yanî ez bi quwet im, ez zexm e, yanî quweta min zexm e, xwesteka min zêde ye, ji lew ez ê karibim bi dest bixim? Na, divê em bi vêna bizanin, bidestxistin, hewceyîdîtin an riziq ne bi xwestek û ne bi quweta meriv e, belkî bi ecz û zeîfbûna meriv e. Ji bona vê yekê em vê qiyasa kaînatê bibînin bona me bes e temaşevanên hêja, bes e ku meriv masiyan û roviyan, çêlîkan û cinawiran, masî li aliyekî, rovî li aliyekî, rovî ewqasî zekî ne, rovî ewqasî li gor tê zanîn yanî fen û dekên wan hene, lê belê em dinêrin ku masî ji roviyan xweştir xwedî dibin. Li aliyê din çêlîkan û cinawiran, çêlîkên heywanan û cinawirên ku wehşî ne, ku meriv ditirsînin, daran û heywanan bi hev re muwazene bikin. Dar di ciyê xwe de disekinin, dar li pey ti rizqî, li pey ti maîşetê nagerin, lê belê Xwedayê Teala dara mehrûm nake, ji aliyekî tavê ji wan re dişîne, ji aliyekî di bin erdê de Xwedayê Teala avê ji wan re dişîne, Ji aliyekî din Xwedayê Teala pir wîtamînên ku hewceyiyên wan pê hene ji wan re dişîne, heyata wan dara bi rehetî derbas dibe û qe ew dar li ber xwe jî nadin, qe nakevne nav xwestekek bi şiddet. Lê belê em dibînin ku heywanat li gor daran daîma di nav hereketê de ne, di nav lez û di nav lez û bezê de ne, lê belê Lê belê pir caran belkî birçî jî dimînin, her wiha cinawir û çêlîk, her wiha rovî û masî. Bide ber hev. Naxwe yê ji bona derdê maîşetê nimêjê terk bike, ew merivê ku bêje ez ji bona derdê maîşeta xwe, ez ji bona debara xwe, Ez ji bona rizqê xwe nimêjê terk dikim nikarim nimêj bikim an firset û wext nabînim ko nimêj bikim, dişibehe wî neferî ko dev ji te'lîm û sîperê berdide, dişibehe wî eskerî, wî neferî ko dev ji te'lîm û sîperê berdide li sûkê parsekiyê dike. Diçe sûkê, dev ji wezîfa xwe berdide, diçe sûkê parsekiyê dike, lê belê piştî ku nimêja xwe kir, ji mutbexa rehmeta Cenabê Rezzaqê Kerîm li tayînata xwe bigere, ji bona ji xelqê re nebe bar, çûna bi xwe, xweşik e, merdî ye, ew jî îbadetek e. Divê em bi vê bizanin, Li aliyekî divê meriv xwe bispêre Xwedê, wezîfa xwe yî esil îhmal neke wê wezîfa xwe bi cî bîne ku ew wezîfe bi cî anîna ferza ye, kirina nimêjê ye û dûrketina ji gunehên mezin e, belkî dûrketina ji hemî gunehan e, lê belê piştî ku me ev Wezîfeyê xwe kirin, heger em herne mutbexa Cenabê Rezzaqê Kerîm, em herne mutbexa Rebbê xwe, ew mutfexa ku Rebbê me ji bona me raxistiye tê de hemî hewceyiyên me bi rêz kirine, heger em herin wê û li tayînata xwe bigerin, ji bona ji xelqê re nebine bar, ji bona ji xelqê re nebine bar, çûna bi xwe jî xweşik e, merdî ye, ew jî îbadetek e. Yanî divê em bizanin merivê wezîfa xwe yê heqîqî bi cî bîne, ev tiştên dinî mubah di heyata wî de ji bona wî ew jî dibine îbadet, ew jî jê re sewab in, jê re xêr in. Hem fitret û cîhazatên menewî yên însan didine nîşandan ku hem fitret û cîhazatên menewî yên însan didine nîşandan ku însan ji bona îbadetê hatiye çêkirin. Yanî dema meriv li mahiyeta însan dinêre, meriv fêm dike ku ev însan ji bona îbadetê hatiye çêkirin. Çawa meriv li qedehekê binêre, çawa meriv li berdaxekê binêre, meriv fêm dike ku ev ji bona ku tiştekî meriv hatiye çêkirin ku meriv tiştekî bêxe hindurê wê û bi vî awayî jê vexwe, mesela ev berdax, ev qedeh ne ji bona tê de xwarin çêkirinê hatiye çêkirin. Her wiha temaşevanên hêja dema meriv li fitreta însan dinêre, dema meriv li fitreta însan dinêre û meriv li cîhazatên menewî dinêre, ew hîssên menewî ku Xwedayê Teala dane însan, dema meriv li wan dinêre, meriv fêm dike ku wezîfa însan a heqîqî sebebê çêkirina însan îbadet e. Lewra ji aliyê emel û îqtîdara Lewra ji aliyê emel û îktîdara ji heyata wî a dinyayê re lazim in, nagihîje çûkekî tivîlkê. Heger em bona dinyayê hatibûna çêkirin, em dinêrin ku em di vê dinyayê de temaşevanên hêja di rehetiya heyata dinyayê de nagihîjine çivîkekî, çûkekî tivîlkê. Ew ji me rehettir dijî. Rizqê xwe ji me rehettir bi dest dixe, heyata xwe ji me rehettir dewam dike. Lê belê ji aliyê ilm û feqr û tezerrû û îbadetê ve, lê belê em ji aliyê ilmê ve, ji aliyê feqîriyê ve, ji aliyê tezerrûê ve, ji aliyê îbadetê ve ku ji heyata menewî û a axretê re lazim in, di hukmê sultan û qumandarê heywanan de ne. Heywan jî ji wî alî ve naqis in, ti qabîliyeta wan nîne. Dema em ji vî alî ve dinêrin em dibînin ku însan mîna siltan û qumandarê hemî heywanan e. Naxwe ey nefsa min. Em êdî bi dawî dikin, em êdî gotina dawî jî mîna gotinên borî wek guher bi guhê xwe vedikin. Temaşevanên hêja, naxwe ey nefsa min, em berê xwe bidin nefsa xwe yî aciz, ev nefs nefsa xwe yî xafil, ev nefsa xwe yî nankor, naxwe ey nefsa min, heger tu heyata dunyayê bike xaye, heger tu heyata dunyayê bike xaye û meqsed û daîm ji bona wê bişuxle, daîm ji bona heyata dunyayê bişuxle, tê bibe wek neferekî çûkê tivîlkê herî nizm. Tê bibî wek neferekî çûkê tivîlkê herî nizm. Yanî meriv nikare bigihîje merteba çûkê tivîlkê jî di rehetiya dinyayê de, di bidestxistina rizqê dinyayê de. Heger tu heyata axretê bike xaye û meqsed û vê heyata dinyayê jî jê re bike wesîle û zeviye û li gora wê bişuxle, wê çaxê di hukmê qumandarekî mezin yê heywanan û di vê dinyayê de tê bibe evdekî cenabê Heq ku nazdar û niyazdar e, Di vê dinyayê de tê bibe evdekî Cenabê Heq ku nazdar û niyazdar e û tê bibe mêvanekî mukerrem, mêvanekî mukerrem û muhterem. Aha ji te re du rê. Aha ji te re du rê. Vaye ji te re du rê. Tu kîjanê bixwazî karî bineqînî. Xwedayê Teala însan azad hiştiye, serbest hiştiye, tu kîjanê bixwazî karî bineqînî. Hîdayet û alîkariyê ji Cenabê Erhemurrahîmîn bixwaze, hîdayet yanî riya rastî û alîkariyê, qewetê, ji Erhemurrahîmîn bixwaze, em jî di dawiya vê sohbetê de dibên ya Erhemerrahîmîn Tu hîdayet û alîkariyê bike nesîbê me, da ku di vê meydana herbê de em riya xwe şaş nekin, em wezîfa xwe ji bîr nekin, em telef nebin, em li vê dinyayê û li axiretê bigihêne huzûr û şahiyê û bi vî awayî temaşevanên hêja bi vê temenniyê em dixwazin vê sohbetê bi dawî bikin, heta bernameyek bê, bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.